Însanê ji vir dimire, dinaqilê merhelok din derê fî alemil axire, alemek heye berê royê qiyametê, vê ro dibên alem el berzex. Yanî heva haciz, em kê herin bi vê hacizî de bimînin, me bînê dinê û axiretê heta dibê royê qiyametê. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, me vê rona Mijwaro ser royê qiyometê min deng kir û innî 50 sual heye. Heyro ekê ser tiştekî deng kim, teb'an sual royê qiyometê sualê di Rebbil Alemîn ê êkê ji me pirs kê, 50 sual û her sual em kê ber destê Xwedê Rebbil Alemîn biskinin hezar sal. Yanî hîro meselen Rebbil Alemîn êkê te ji ser li mê pirs kir, înî telmê dikir lê no. Heger telmê dikir tê herê sualê din. Û no telmê nedikir êkê te muhasebe dikê hezar sal paşê tê herê sualê din ew ê te çekê cehnimê wel'iyezûbîllah heger telmê nedikir. Yanî ya tê herê sualê din Ya tê vê sualî do bimînê hezar sal, El-îlmu indallah subhanehu we teala, fe îzen 50 sual heye royê qiyametê, her sualek bi hezar sal, bes menî mumîn û misliman pê nahesê înşeallah. Hîro ekê ji we re ser tirbe denkim we ezab-il qebr û innî ya hel tera tiştîkî heye novê xwe ezab-il qebr innî hevo heye ezab-il qebr heye lê no. Taban pir îxtîlaf mebînê ulema û fuqeha pir deng kirin ser vê meselê innî ezabê tirbe heye ew tine ye. Yanî îsbat qatî her yek cem xwe tîne. Yek dibe îsbat heye ser ezabê qebr, meselen ji ayeto, hinek hene dibên ji hedîsê pêxember aleyhîsselatu wesselam îla xêr zalik. Werin ser tiştekî ez ê ji we re hewil dim ser meseleyê ezab el qebr. Ezab el qebr bi xwe ez ji we re bibim çû însan hîro wextê meselen bi kon xew kirî. Wextê em tên ji xewê em radikin em dibên Ehmed rabe bi kon xew kirî. Ehmed radibe bi kon tirsî ye. Dibê rind e we ero kirime. Xêr e? Wellahî derik ne rind bîm. Yew meselen der no tê wer dibê, ew meselen nov cin ewir o, ew cin ewir êkê bixwin, elmuhim xewnek tirs dîye, wextê te ro kir, şo dibê, dibê rind e te ez ro kirim ji vê xewê do. Nû'ek din, sinfek din ji însên hene wextê xew dikin, meselen em ji xewê do ro dikin, em dibên Ehmed ro bi ro dibê, dibê lo te xêr ez ro kirim, xêr e manê çi? Ê ptar bibe min çi xewnek rind min dî wekî vê xewna kok min nedî. Xewnek rind min dî. Ya nov doro do, ya meselen nov dorê hejîro, nov dorê zeytûno, ya derek xweş e, ya meselen ya difire, ya derê malê Xwedê Rebbil Alemîn, ya meselen yek ê ji meselen meyrê gênde miriyek, Gêndi diye. Lmuhim xewnek xweş û xewnek rind diye. Fetare dibê kêş ku te ero nekiro min. Birid min meselê mirinê wekî vayî yanî wekî xewnek. Mirin bi xwe wekî xewnek. Yanî ya xewnê rind tu dibînê ya xewnê nerind. Sekin ha bi ixtîsar min ji we re tefsîr kir manê aqilê we û mêjê we wê do nerê û netê hevo bibê ezab heye ezab tîneye îla xêr zalik bes Rebbil Alemîn dibê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm we mîn weraîhim berzexun îla yewmî yub'ethûn berzex bi xwe çi ye bi xwe haciz hacizek yonî mebînî dinê û axretê ye Rebbil Alemîn dibê ayetek din Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm Meracel behreyni yelteqiyan beynehuma berzexun la yebgiyan Behr bi xwe hevo hîro meselen qismik avê xwe şêrîn e qismik meselen avê xwe şûr e meselen yek bi xê û yek şêrîn subhanallah fenomeşê vê avê tev avê din bê. Xêra hevo şûrê Rebbil Alemîn dibê meracel behreyni yelteqiyan hevde dibînin behr digînin hev welakin goçê Xwedê dibê beynehuma berzexun la yebgiyan hacizik mebînê vano herdu ku vê diavno ê şêrîn ê şûr Hacizik heye nameşe tev hev dibin. Feîzen me'nesê berzex ey haciz mebînê di behro. Kezalikel emr însan wextê dimire derê mine alem ed-dunya yenteqil min alem ed-dunya ila alem el-axire ey ila alem el-berzex. Însan ji vir dimire, di neqilê merhelok din derê fî alem el-axire alemek heye berê royê qiyametê vê ro dibên alem el-berzex yanî heva haciz em kê herin bi vê hacizî de bimînin me bînê dinê û axiretê heta dibê royê qiyametê û vê haciza bi xwe tirbe ye. Yanî însan wextê dimrê, wextê dimrê dikin îçî tirbê do meselen vi derê do dimînê, mebînê dinê û axiretê heta royê qiyametê dibê. Teyib, hel el-ezab an terîq el-cesed em an terîq el-ruh? Yanî ya hel te re însan wextê îçî tirbê do diezibê canî gindi diezibê ew ruhê gindi ruh bi xwe naezibê bes welakin bi rêkê ruh însan diezibê. We zanî çû ye? Vi derê Xwedê Rebbil Alemîn dibê we nefsî we me sewwaha fe elhemeha fucûreha we teqwaha qed eflehe men zekkaha we qed xabe men dessaha. Nefsê însên, vay nefsê însên wextê kufriyo dike û îşo dike nefsê însên. Fe ê diezibê nefsê însên bes bi çi tiltûnî bi rêkê ruh. Noko însan wextê royê qiyametê dikevin î çî cehenimê de ruh ji Xwedê ye. Ruh naezibê. Welakîn kî diezibê însan Conî însên diezibê welakin ruh wekî quwetek ji vê cesedî re dimînê royê qiyametê îçê cehnimê wel'iyazûbîllah. Fe ezabê tirbe û çi bi însên re çêdibe û fî alemil berzex bi xwe bi rêkê ruh. Loko yek min re bibe şêxî ez zanim ezab bi rêkê cesed. La ya exî. Ne mesele ennî bi rêkê cesed. Bi terîqatek xas bi Xwedê Rebbil Alemîn însan ezablemîş dike ew neîm dike. Hêro hindos wextê dimirin ne kofir in, îtîraf nakin bi wicûdî Llah Subhane we Teala. Hevna çi dikin? Dişewtînin, dihelînin, dibên remed, dibên komir û çe dikin. Evo yek. Û hîro em bibên meselen însan îçê behrê de dimire, hinek hene herqan dimirin meselen şewtandin dimirin. Noeke meselen ji însên tehnît kirin noko sekin ê feraenê çiqasî meselen ecissed muhenneta heye û pir ji vano kofir hene. Tabiye heltera wabê hevno ezab ji vano re tune ye. Heye welakin Rebbil Alemîn hew zanê bi çi til uslûb û bi çi til terîqat. We bolê xwe da noko Fîrewn cesedê Fîrewn hîn heye, loşê Fîrewn hîn heye Misirê do îçê mithef do emrê loşê ginde 3000 sol. Heta nokno millet derin mithef pere didin lê sêr dikin. Tayb Rebbil Alemîn we'd do gênde înnî ezabî gênde heye. Fî alemîl berzex. Tayb ya Rebbî konî ezabî gênde û secesedî gênde li vir e. Îzen el ezab an terîqil ruh. El ruh la teteezzeb. Bolê xwe pê din. Ne tirbê de û ne qiyametê îçî cehenemê ruh esasê xwe ji Xwedê Rebbil Alemîn ruh îbare an kehreba ji canî te re. Yanî canî te îhya dikê vê ruha. Ezabê însên fî alemil berzex û royê qiyametê êkê birêkê ruh bê. We zanî çû yê mesela. Fe îzen ezabê tirbe heye bes bi çi tiltonî Rebbil alemîn zanê û miştero ebsat mîsal mijwaro hewil do înnî ser ê xewnek rind dibînê û xewnek ne rind dibînê. Teyib hel el meyit yeş'ur bil weqt Yonî însan voyî îçî tirbê do fî alemil berzex eceb wext cem weno heye bi wextê dihesin lêno. La yuced weqt lil meyit. El-weqtu yen'edim yanî yewm li qiyamê royê qiyametê wextê însanê ji tirbê xwe de derdikevin tovê li kofir dibên çi? Qalu ya weylena men ba'athana min merqedina em yekî re dibên meselen urqud yanî izheb ila firaşik noko em yekî re dibê here xwe dirêj ke yella here xew ke her nav cîya urqud Fî fîraşik, îzheb île fîraşik. Em dibên here yella her ciyê xwe, serî xwe dînin xew ke, ro mebe. Hevno dibên çi? Qalû ya weylena men be'esena min merqedîne. Kî em heşr kirin û em ji tirbê do derxistin û innî em îçê tirbê do bîn. Ne bi wext em bihesîn û ne tiştikî em hesîn. Bi derê oxir ayê dibê, Weqalel kafiru ya leytenî kuntu turabe. Keş ku ez bi ox bom û ez nehotim mehşerê. Feize la weqte lilmeyit. Noko meselen ti, ez, ey însan bimrê, bi mucerred em mirin ji vir sekin êkê bi qiyomet bê. Bes bi kûn emr çû ha, wext çû, bi kûn bi milyon sala, milyarat sinîn, Rebbil Alemîn zanê çiqasî emr derbas bî heta bû qiyametê. Yanî ji mirinê min hîro însan mir heta dibê qiyametê eceb çiqasî sal em nizanin Rebbil Alemîn zanê îndehu îlmus sa'a eceb ba'dî milyar sal, milyon sal, dehe milyon, sedmilyon, el îlmu indallah. Fe îzen vê wexto giştiko, vê wextê giştiko ji mirinê însên heta royê qiyametê tu bi tiştikî nahesê ebeden. Welakin mewdû'ê ezab wekî min bi we re got innî wekî xewnik û heva sirrik ji esrarê Xwedê konê te bine'mînê îçê tirbê de, konê te ezab lemîş bikê, konê te bine'mînê îçê tirbê de, Hevo emrê Xwedê Rebbil Alemîn û heseb emelî însên. Rast e, însan ket tirbê, di melaîke ê werinê, Munker we Nekîr ew nekêr we Nekîr sualêkê jê pirskin, me Rebbuk, me dînuk, keza îla axir sual û esîlê heye, sual heye. Û innî êkê te bi rûniştin bidin, tu kê rûnê, tayib em ber serî gindin rûnin û kemî re dînin em sekin hele, melaîke êkê werin û êkê robê bi rûnê meselen, tu nabînê. Hevo tiştêkî xas bi Rebbil Alemîn, welakin ê mirî bi vê tiştî dihesê. Ê mirî mesela vê tiştî dibînê. Yanî him îçî yanî îçî tirbê do ya hufre mîn huferîn nar wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî ew rewda min riyadil cennê. Yanî di melaîkê, melaîkêti rehmê ê werin cem te, Munker we Nekîr ba'dê ê werin sual ji te pirs kin ê herin. Dû wî re melaîketi rehmê tên, ew melaîket li ezeb tên, qopî cinetê ji te re vedikin, dibên îniya van ciyê te ye, ê kofir qopî cehennemê jê re vedikin, ezablemî ji dikin îçî tirbê de, îla axir zalik. Yanî pir tişt heye îçî tirbê de çêdibe, welakin innehu sir min esrarullah subhanehu we teala, îzen la weqte lil meyyit. Ke mislî naim yanî wext ê mirî bi wextê nohesê welakin wekî xewnik ê xewnik rind dibînê ew xewnik nerind el hal tên derbikê seke îro bîye. Fehevno royê qeyometê we qale el kafiru ya leytenî kuntu turaba men be'ethena min merqedîna kê em ro kirin ji xewê do ji vê awê do ji tirbê do Bi derê Hâzâ mâ we'de er-Rehmân we sedeqe el-murselûn, Ev we'dê Xwedê û enbiya û murselîn wextê hîsab ji te bi derê. Îzen, teyib, em werin merhelok din, Hel el-meyyit yeş'ur? Yanî dengê me ro dibîsê, bi me ro dihesê, tu çi dikê, çi nakê? Neam. El-meyyit yeş'ur? Mirin yanî meselen şuûr cemgên de heye, dibîsê bes nikonê denkê, nikonê te bibînê. Dîso hevo birêkê ruh a. Yanî tu çi xêro jêro dikê, tu çi nokê gî digînê gên de. Noko Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Îza mate ibnu Adem inqata ameluhu illa min thelath. Yanî însan wextê bimrê şûn de emelî gên de, kitobî gên de tê girtin illem sê tişto ba'dî însan bimrê vê sê tiştino jê re dimînê. Sedeqa cariye te mubarî nokno mubarigû. Îro însan meselen mektebek girt, camiyek girt, bîrek meselen koland, barodok dîno şar'ê me'nê milet. Hevo sedeqa cariye. Hevo sedeqa cariye. Ew weledin salih yed'u leh ew ilmun yuntefa bih. Te heyr û ilmik meselen te neşir kir, heva ji te re dimînê. Lewkik te meselen mayî dû te re ji te re dua dike, îstîxfar dike. Vê tiştî ji te re dimînê yanî sewabê vê tiştî digînê te. Û manê çi hinek hene bi xewnê de mirin dibînin. Meselen dêko te hotî cem te bi te re dibê ev birçî me, yo bi kinjê ginde parçe bîye, yo tiştîkî bîye, hevo îşaret didê te. Îzen sehî însan dimire welakin ji vîr mekin ruhê ginde dimîne. Fe ruhê vî însano ê mirî Yanî bi çû teşkîl dibe, bi çû dihesê nohesê, El-îlmu indallah, heta şehîd jî, şehîd wextê dimire heqîqeten bi xwe namire, seî cesedîyen mir, welakin cem Rebbil alemîn bi xwe gênde xweş e, îçî cinetê û kêf kirî dibe ya Rebbî min biftilîn dinê, eherim bi Xwedanê xwe re bibim, innî te çi do min û te çi nedo min. Fedlê yanî sewabê şehîd cem Xwedê Rebbil Alemîn. Feîzen alem el berzex wel mewt îlmun xeybî la ehed ye'lemu bihî îllallah subhanehu we teala. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got rû bi rû sûret Tebarek bixwînin, Tebarekellezî biyedihil mulk we huwe ala kulli şeyin qedîr, fehiyel mani'e hiyel muncîye tuncîk min ezabil qebr. Sûret El Mulk rû bi rû bixwîn, te ji orê cehennemê xelas dike înşaellah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn. Te hîro te îstîxfar kir ji meyit ro digînê ginde, te jê ro dua kir digînê ginde, te jê ro meselen ber Xwedê gerî te îşik kir xayrek, sewabek digînê ginde û pê dihesê yanî gî bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn. Feîzen zeman tine ye ji merî mirin yanî ê mirî. Wedîl Uzêr bi xwe Ew kellezî merre ala qeryetin we hiye xawiyetun ala urûşiha. Uzêr hew kerê xwe bî, hatin derekê, em bibên wekî meselen bîstonek mezin, sekir dar gî hişk bîne, av hişk bîye. Uzêr got, mana sê aye ji we re tefsîr dikim, got ya Rebbî eceb bi çi tiltûnî tu kêvano îhya kê? Yanî Uzêr dibê ya Rebbî çû tu kêvayî îhya kê? Ba'dê mirinê wan, yanî vê tiştî gî hişk bî, dar hişk bî, însan meselen dimire û gî derê tu çû vano îhya dike ya Rebbî. Fe'ematehullahu mi'ete am, mir, sed sal. Thumma ba'athehu. Uzêr mir, sed sal û rabî. Uzêr dûr xwe nirî, sekir subhanallah dar gî hişîne dayî, Kane çêbîye, dor gî bi fawakê dengê çûko, Subhanallah hola yanî xweş xweş bîye ciyê mirî sedsol. Qale kem lebîst? Qale yewmen ew ba'de yewm. Rebbil Alemîn got ya Uzeyr bo çend sol tu mirîye? Qale yewmen ew ba'de yewm yanî ya rûkê ya kêmî rûkê. Qale bel lebîste mî'ete am. Subhanallah wext nehesî got sedsol tî mirîye. Sakin em em diftinin ser şûrê me innî la wexte lîl meyyît mirin bi wextê no hesê. Qal enzur îla hîmarik hes kerê xwe bine lê nirî bîyê hêsti helî bes Uzeyr tişt nebîye. Got kerê xwe bine lê nirî bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn ker yewaş yewaş goştê gende gî ji erdê kom bî wekê berê fitilî goşt û canî gende wekê berê bî û ker rabî sikînî Uzeyr lê nirî qale Subhanallah innî a'lem innî a'lem innallaha ala kulli şeyin qedîr innallaha ala kulli şeyin qedîr Sekin yanî zane innallaha ala kulli şeyin qedîr bes welakin wextê we got innî manê yanî Ke zanibê înnî mesele çû ye. Muhim dengkirinê me ku derê qale kem lebîth qale yewmen ew ba'de yewm qale bel lebîthte mî'ete am. Û ehlil kehf ehlil kehf çi qasî mirin? Selasemî'e wezdadu tîs'a îçî şikke tê do 309 sal mirin. Ba'dî robî qale kem lebîth qale yewm ew ba'de yewm. Rebbil alemîn got çi qasî win mirine? Gotin ya Rebbî rokê heye tine ye. Subhanallah dûr hevdi nirîn der Rebbil Alemîn xeber do innî hevna 309 sol mirin û robîn ba'dî çûn yek ji vana çû êkê xwarin wînê çûm îçî bajar Midînê gî hatî gewrandin padşê wan hatî gewrandin el erbe eşrîn perî gêndi zêr bî ê berê zêr bî Ferobî êkê herê non bikirê vêro got teşkido vê pereno hanî hevno vê pereno teqrîben 309 sal vê pereno çûne esrê melêk fulan weşkido vê pere hanî teşkido hanî. Elmuhim îla axir el qissa qesdê me. Em naxwazin dirêjin bidin. Nîçû sekin Ehlil Kehf 309 sal mirin, hew jî gotin rokê heye tine ye. Li Uzêr got rokê heye tine ye. Û royê qiyametê qale kem lebîthtum? Qalu in lebîthtum illa eşra. Hinek hene dibên deher û hinek hene dibên yewmen ew ba'de yewm. Sekin ha û bi kum bi milyon salo mirine. Fe îzen îxwetî meselê mirinê û tirbe însan bi mirinê nohesê. Îzen ji vîr mekin însan wextê dimirê dikin îçî tirbê de û milet derin Rebbil Alemîn bandekê dibê çi dibê ebdî fîl qebrî wehîden terekûk eyne ebîke eyne ummuk eyne exîke eyne uxtuk ma ewheşek. Kanî dêko te, bavkî te, meyrê te, jinê te, kanî te gî şûnê xwe hişt. Hevna jî bi te re hatin tirbe û fitilîn çûn. Wahîden fîl qebrî terekûk welew beqû me'eke ma nefe'ûk. Ve bi'izzetî ve celalî ve uluwî ve kibriyâî leerhemennekel yewme rehmeten yete'eccebu minhe'n nas ve ene eşfequ aleyke minel walîdetî biweledihâ. Ya Allah! Ma erhemeke ya Allah. Fe birê min hesabê axretê xwe bikin, mirin heye, tirbe heye, ezab heye, neîm heye, sikinandin ber destê Xwedê Rebbil Alemîn heye, Lew dametî dunya li ehedin ledamet li Muhemmedin sallallahu aleyhi we sellem fela yebqa wela yedûm illallah ji kesî re namînê illa min ji Xwedê Rebbil Alemîn re fe Xwedê me werê rehmê we jî û ummeta Muhammed gî sallallahu teala aleyhi we sellem û ciyê me û we jî û ummeto Muhammed gî cennet ke înşaellah sallallahu teala aleyhi we sellem. Allahümme amîn amîn amîn. Eyî sual eyî tişt se heye ser meselê mirinê ser oxiretê ser emelêt xêr hûn ke çi bikin çi nekin mirinik cem we meselen çêbî sual ji min re pirs kin ez ê meselen telîqat diyazmîş kin ez ê fîdyo ji we re çêkim ser vê tiştî. Xwedê ji we rozî be ê îştîrok nekirî îştîrok kin û tef'îl zirr ceres kin manê min ser min fîdyo daxist îş'ar ji we re were û vê fîdyo belo bikin û bilo gî îştîrok kin û her yek lê sêr dike îştîrok kin bilo qenotê me mezin bibe winî fêde jê bibînin înşallah Xwedê ji we rozî be û ji me re dua bikin Wesselamu aleykum werehmetullahi teala weberekatuh.